پرسا me yekemîn dibêje siruda ey reqîb kîjan salê hatiye nîvsandin. Gelo di sala 1940 de ye, yan jî sala 1938 de ye, yan jî 1948, yan jî 1998. Tîma şehîd Guldar dema we dest pê kir sîsanî bi were ye siruda ey reqîb ya netewî di kîjan salê de hatiye nîvsandin. Gelo çile 38 de 48 de yan jî 98 de. بجواب حدا Kîjan bevjêr بجيركا ب 1938 wan tespît dikin تسبيت vevjêrka be sala 1938 de ji were tespît bikin. Ji xwe me ev ji bîr kire ji were bêjim piştî ku win pirsê tespît bikin wan nima karin jî vegerin. Wan jî di sala 1938 de tespît kiriye siruda ey reqîb gelo rast e sala 1938 de ye ew sirûd ji aliyê kîjan hatiye nîvsandin bersif rast e. هري Di كمل sala 1938 de hatiye nîvsandin ji aliyê nivîskarê Kurd Dildar an ku bi Dildar navê hatidan. Yunus Rauf tê nîvsandin dema ku di zindanê de bû li mehabatê ev siruda ey reqîb siruda netewî ya me ya Kurda ku heta roja îro em dibêjin ew jî sala 1938 de hatiye nîvsandin.